Dem baş xwendekarên hêja em bi hêvî ne ku hûn di kêf û xweşiyê de bin. Îro jî em weke beşê erdnîgariyê em bi we re ne. Ji bo ke waneyên pirtûka ya navîn sisê di beşa çarem de em berdewam in. Ji xwe îro jî waneya me li ser em bêjin pîşesazî û gerînê ye. Ji xwe di vê beşê de wek hûn dizanin Di waneyên çûbûn ji xwe li ser hem rewşa a xwezayê ya Sûriyeyê û hem jî ji xwe me dest bi şêniyê û dirakê çin çalakiyên aborî yên Sûriyeyê kir, ji xwe berê jî ji xwe weke çandinî me bi dest xist. Îro jî em berdewam bûn va çalakiya bikin, em bi çalakiya pîşesaziyê em bi dest pê bikin. Ji xwe wek hûn dixwe dikarin di rûpela a 70 de pirtûka xwe vekin ji bo hûn jî bi me re bişopînin. Weke a xala çalakî ji çalakiyên yên aboriyê li Sûrî pêşesazî ye. Ew e pêşesazî ye. Ji xwe ji bo weke ji hêla em bêjin ji hêla aboriyê û em bêjin ji hêla giringî dikeve asta duyem de piştî çend çandiniyê. Yanî ji bo weke aboriyê di budceyê, rêjeyeke mezin di budceyê de em bêjin hem jî giringî weke bidestxistina heyberên yên weke pêwîstiyên jiyanê di asta pişî çandiniyê de cihê xwe digire. Ji xwe em dizanin ku rewşa em bêjin Cihê ê kargehan li Sûriyê em bêjin cihekî dûrî piraniya wê ne dûrî em bêjin heyberên xam hem jî karkeran e yan destkariyan e. Ev jî ji xwe piraniyê wê ne hem li Heleb, li Humus û li Şam û Tertûsê kargehê wê ne piranî tê birdin. Ji xwe gelek herêm jî bê parî ve navendên pîşesaziyê kargehan mane. Ji xwe di serî de cûreyên yê di serî de yên yên pîşesaziyê cime pîşesaziya a bi deranînê heye, pîşesaziyê bi deranînê. Ango ev pîşesaziya ku bi dewletên bin erd têkildar e wana em bêjin ji kanzeyan yan jî ji kangehan derdixe ji bo bikaranîna pêwîstiya jiyanê. Di serî de di van ji van kangehan cem me enerjî petrol heye, cem me petrol heye. Ji xwe em dibazan petrol giringiya wêna di alav û amûrên yên em bêjin çûn û hatinê de hem jî di şewatekê de tê bikaranîn. Ev piraniya wêna ji xwe betna petrolê li bakur û rojhilatê Sûriyê tê bidestxistin. Ji xwe vaya li bakur rojhilatê Sûriyê em dibînin navendên wan a piranî li bakur rojhilatê Sûriyê tê bidestxistin. Li mêran Swêdiyê de hem li Çipsa hem jî Tîm û Umer û Werid evana piraniyê wêna tên bidestxistin. Ji xwe em dibînin ku evana giş boriyê wêna tên veguhestin li Kwîdekê dirin hem li li çika a Humus Li parzûna Humus û a Banyasê li vana tên parzûnkirin û berhemên wana hem ji bo pêdiviyên ê welêt hem jî ê tên weke xam jî li wana tên firotin. Ji bo weke gaza xam ji xwe vaya me got piraniya wêna li roj bakur û rojhilatê. Red çi tu bêtir tê vexistin. Ji bo weke gaza xwezayê Ji xwe gaza xwezayê piraniya wê di heman zeviyên yên kangehên yan zeviyên yên petrolê û hin ji hin kangehên yan hin bêjin cihên taybet yên din tên derxistin. Ji xwe evana piraniya wana li ew jî li Rimêlan wek gel cihê petrolê bişta me diyar kir li Rimêlan û Swêdîkê cihê xwe digirin. Ew jî li Qorcîka Bakur û Rojhilatê Sûriyê a jor evaya Rimêlan birin cihê xwe digirin. Ji bo ke fosfat Ji xwe ew fosfat ji kargehên ji xwe evana bêtir li herêma Pamêra bêtir tê destxistin. Ew e fosfat e ji xwe li ji xwe ke em bêjin navendên li kargehên ên em bêjin Eşirqiye û Xinêfîs bêtirê wêna evaya tê destxistin. Ji xwe ev ev cureyên ji xwe ev fosfata li vir ji xwe cureyên gelekî baş in. Xwê ji xwe cem e gelek cureyên xwê hene. Xwîya a kevirî heye û xwîya em jî a xurû jî heye. Xwîya kevirî û xwîya xurû. Ji xwe ji xwe ev bêtir cihê wana xwê em bêjin ev xwê. Em got xwîya a xurû ji xwe me got ev haya bêtir xwîya xwîya xurû. Xwîya kevirî. A kevirî bêtir lê kangeha a navenda a em bêjin a Tîbitê a Tibnî me biburin Tibnî tê westin. Xwe em bêjin Tibnî navenda êna avaya nêzî çemê Firatê di nêzî Reqawanê ava di vir de ye. Avaya Tibnî li vir tê derxistin xwîya a em bêjin a kevirî. Xwe cudayê wêna hin cureyên xwe yê wek xwe ya ê ji ji hin golên yên ku av lê çêkin dûra kê ava wana hilm dibe. Piraniya wêna em bêjin hin cureyên din weke li başûrê Çipisayê weke li vir li ser sînorê Iraqê û Sûriyê de li vir a Bawara em bêjin a heye û hin jî a a li Cebûl a başûrê Helebê jî li vir cihê xwe digire. Ji bo weke qîr, ji xwe weke qîr li em bêjin li li Kifriyê li bakurê Laziqiyê cihê xwe digire. Ji xwe ev Laziqiyê vir e, li Kifriyê li Vaçê a vir cihê xwe digire. Bêtir di vir tê derxistin û hem jî hem jî li em bêjin li Li Çiyayê Biştî jî ew jî li rojhilatê Sûriyê de Çiyayê Biştî de vir e ew jî tê derxistin û hem jî ji hin navendên petrolê jî bi parzokinê tê derxistin. Ji xwe Kurkut ji xwe em dizanin ku Kurkut piraniya wê na ji avên yên yên hesinî yanî ji yên kanzeyî derdikevin piraniya wê serka wê na a serê kaniyê ye. Ji xwe li serê kaniyê em dizanin serkanê li serê kaniyê Bê derxistin hem jî di di çiyê betrolê de weke li Swêdiyê bi berhemên piştî avêtekên ê betrolê tên parzûnkirin û kurkut jî tê bidestxistin. Eva ya ji xwe nexşeya a me got belavbûna a em bêjin a kanzeyên ê domenê bin erd jî ev di Sûriyê de ne. Ji bo weke gerîn Li weke em bêjin weke gerîn. Ji xwe beşeke mezin ji bo cihê Sûriye ji gerînê ye. Ji xwe ji bo weke mercên ê gerînê li Sûriyeyê pir in. Weke em bêjin weke em bêjin xwezaya xwezaya xweşik çi berav bin, çi em bêjin şikeft bin, çi çiya bin, çi çem bin, çi dest bin, zozan bin. Ji xwe weke ê awayê wî ê mirovî ê çandî weke em bêjin dîrok, deverên dîrokî hene. Ji bo lo em dikarin em bêjin ra bûnanên yên gerînê li Sûriyê yan jî em bêjin tiştê ku hiştî gerîn li Sûriyê peyda bibin di du cûre ne. Em karin bê rabûnên du cûre ne yên xwezayî hene û yên mirovî hene. Ev tiştê ku geştiyê gerîn li Sûriyê çi bibe ê xwezayê ji xwe wek me got ê xwezayê weke rewşa avhewayê a guncaw li ser deryayên piranî û beravên hênik û sûlav ji xwe hem jî çiya hin deverên Sûriyê çiyan hene cihê xweşikbûnê di buharî de bi rastî cihê gerîngera balkêş balkêşa gerîngera dikişîne. Yên mirovî ji xwe weke şûnwarên dîrokî em dizanin ku welatê Sûrî ji xwe ji welatên ê herî şaristaniyên kevn lê hatî çêkirin ji bo şûnwar û cihê dîrokî lê pir in. Ji xwe em dizanin di vî awayî de Bakur Rojavayê Sûrî jî di vî awayî de gelek gir hene ev girê hene bajarên kevn in yê cihê şûnwaran e û ji xwe weke ev va şûnwaran li Palmêra ji xwe em dizanin ji xwe Şama kevn wek kelha wêna jî heye hem jî mizgefta wêna camiya wê û em bêjin Cihê Til Helef nêzîkî ji xwe li bakur e û Girê Mozan ji xwe ew jî paytexta a em bêjin Mîtaniya bû ev jî cihê xwe di vir de. Em karin ser vana nexşe bikin mînak em bêjin em bêjin Girê Moza li bakur li aliyê navbera Amûdê û Qamişlo de cihê xwe de Til Helef li aliyê Serêkaniyê û Reqa cihê xwe digire. Em bêjin ji xwe Şam keleha wê li vir cihê xwe digire. Hem jî hinek kelehê wek Qedmûs li em bêjin li aliyê beravan Zîla Ziqiyê cihê xwe digire. Ev vana piranî ji xwe Balmêra ji xwe di nîvê Sûriyê de ye ji xwe. Keleha wêna bi navûdeng bû di em bêjin di qonaxên yên em bêjin yên romanî de û yên berî wê jî. Bi vî awayî em dikarin vê wanê bolo bi dest xin xwendekarên hêja û dikarin li gorî xwendina wê û pirtûkê û hem temaşekirina ji vê wanê re jî hûn xwe binirxînin ka we çi sûd yan armancên wanê we bi dest xistin yan na. Ji bo wilo jî em dikarin mînakên nirxandinê bidin we û em ji we re bersiv bidin da ku hûn karibin xwe binirxîn. Pîşesaziyên bi deranînê binivîse. Me got piraniya ev pîşesaziyên bi deranînê me got a petrolê ye û a gaza xwezayê ye, a fosfat e, kurkût e, me got qîr e, xwê ye, evana piraniya wêna a vêna ne. Rabûnên giringiyê gerînê li Sûriyê binivîse. Me got rabûniyên wênayên pêdiviyê wêna êk dihêle Sûrî cihê giringiyê be gerînê be me got ji xwe ew jî xwezayî ne mirovîn. Ê xwezayî me got xwezaya bedew e weke em bêjin çem, şikeft, berav, hevaya hênik hem jî ê mirovî ji xwe me got cihê şûnwayên dîrokî weke Palmêra weke em bêjin me got weke Girê Mozan weke Til Helef weke Qedmûs mînaka wê Şama kevin yanî evana Weke şûnwarên wê vê welatî ne. Di vî awayî de em giyan dawiya waneya xwe, em bi hêvî bin we sûdê ji me girtibin û bimînin kêf xweşiyê de.